بسم الله الرحمن الرحیم. گەلی مسلمانە ئەو کەسێ گۆرۆژیا ڕەمەزانێ قەزاکردناوێ لەسەر واجب بوو و ڕۆژی نەگرت حتا گۆ وەفات کرد. ئەب دو قسمن. قسمەک ژێ ڕۆژی نەگرتیا ji bo ku uzrê wî heye û uzrê wî dewam kir heta got wefat kir. Heta got wefat kir çi ştek li ser vî însanî ne waciba. Yani ne lazim hûd bedêla wî de rojî jî bigirê û ne lazim hûd bedêla wî de fidye jî bidê. Ama ewan însanê got meha Remezanê da mazûr bûn yan jî ne mazûr bûn rojî negirtin û peyra îmkana gokarî bûn bigirin çêbû lê belê rojiya xwe negirtin heta got wefat kirin. Evan insana gerek di bedêla wa de yan rojî werê girtin yan jî ji bedêla her rojekê fidyekek werê dain. İnsanê got aqrebayê wa karin bedêla wa de rojî bigirin yan jî îzna hineka xerîb bidin bê bedêla wa da rojî bigirin yan jî eger malê wa hebe fidye bidin eger malê wa tune bê jî aqrebayê wa bedêla wa da fidyê bidin. İnşaallah li cem Xuda mes'uliyet li ser wa dirabe.